Meşa mezina azadiye ku ji aliyê hejmarek partiyên siyasî û saziyên sivîl de bo azadiya rêberê Partiya Karkerên Kurdistan PKK Abdullah Öcalan û çareseriya Pizgirêka Kurd tê li darxistin, li Wanê dest pê kir. Hejmarek zêde siyasetvan û rûnişvan li Parka Aşitiyê ya Musa Anter kom bûn. Li hêzên ewlekariyê bang li komê kir û qedexeya çalakî û xwepêşandanan ya walitiya Wanê bi bêr xist û ji girseyê xwast ku belav bin. ایرو انسانın efteciyata ser serokatî bun ayma meşek dest pêkir mixabin em bêjin faşizma dewleta Türk êr dîsa çevrê Wanê dûrê Wanê girtine ama dîsa çi kirin nekarin negelan şeklekî gelê me hate vî meydanê yê me rê bêxir. Meşa ku hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan jî beşdar bûyî demek dirêj hêzên ewlekariyê asten kir. Hin rûnişvanan dema ji cihê çalakiyê balav dibûn, ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatin desteserkirin û ser vê yekê parlamenterê Wanê yê Dem Partiyê Zülküfû bertek nîşan da. Siz işkence ettiniz. Ve işkence kir ve hevalê me danê erdê û bi paş ve kelepçe kir. Hûn çima kesên belav dibin digirin? Parlamentera Dem Partiyê ya Mêrdînê Bêrîtan Güneş ku berdevka meşeyê wiha armanca çalakiya xwe anîn ziman. Em dixwazin êdî piskirêka ku ev 100 sal gelê Kurd û gelê Tirkiye jiyan dikin û bi her hawayî hemû civakê bi bandor dike bê çareserkirin çareserî ji xwe ji Birêz Abdullah Öcalan derbas dibe. Meşa ku li Wanê û Qersê hatî destpêkirin dê bajar berdewam bike û di 15 Sibatê de li gundê Amara Rihayê dawî be. Xwedî derketinekî mezin nîşan bidin. Kî bi duaya xwe, kî bi piştgiriya xwe ev meşa azadiye ye. Ev ji bo azadiya gelê Kurd e, ji bo azadiya gelê bindest e. Em zanin bi milyonan û kes piştgirî bide vê meşê. Em vedire dimeşin, em ê berê xwe bidire colemêrgê. Bimînît xêr û xweşiyê da her bijî. Hêjeyê gotinê ye ku ji 25 Adara 2021 vir ve çi agahî ji Öcalan û 5 girtiyên din yên li zindana ewlehiya Bilinda İmralê nayê wergirtin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.